Peyğamberê Xwedê aleyhi salatu ve selam behsê sultanul cesed ketin. Ew çi tişte sultanul cesed? Ew ew parçe goştê nav singê me daye. Ela ve fil cesedî mudğe. Fe in seluhet seluhel cesedu kulluh ve in fesedet fesedel cesedu kulluh. Bicîtin parçe goştekê nav singê insan da eke ew parçe goşte islah bî dê heme e'zaê beşeri islah bin. Eger ew parçe goşte fasid bî dê dest û pî û çaw û heme e'zaê beşeri jî fasid bin. Peyğamberê Xwedê got ela ve hiye el qelb aya ew dil e. Êca dilê xwe çêke, dil dilê xwe çêke. Dilê xwe çêke. Wallahî îbadetê te û çûna te mizgewtê û rojê te û sedaqatê te heme êd xeteriyatê de eger dilê te yê çênekirî bîtin. Dilê xwe çêke, dilê xwe rast ke rast. Dilê xwe rast ke da îbadetê te li te bête welgirtin.